Navenda Lêkolînan ya Jineolojî û Kongra Star li Kantona Firatê ji bo şermezarkirina komploya 15 Sibatê panelek li dar xistin. Panel li Navenda Çand û Hunera Baqê Xido bi beşdariya saziyên Rêveberiya Xweser û saziyên sivîl hate lidarxistin. Panel bi deqeyeke rêzgirtin hate destpêkirin. Piştre parêznameya Rihayê ya Rêber Apo hate xwendin û nirxandin li ser hate kirin. Her wiha sînevîzyonek li ser parêznameyên Rêber Apo hate pêşandan. Çima jî komxebateke va rengî ji bo em bibêjin komploya 15 Şibatê li ser Rêber Apo tê kirin jî me dixwest komxebat jî bi va dîrokê de were darxistin. Te dî jî li em bibêjin dewletê jiyanî zêdetirî 120 dewletan em bibêjin ji bo azadiyê Rêber Apoyê fîzîkî çareseriya em bibêjin pirsgirêka Kurdî hatê çêkirin. Li ser va esasî em jî wek jineolojî û em bibêjin Kongra Star hîro komxebatek li va derê ji bo parêznama ruha ku em binêrin dinêrin di dîrokê de Rêber Apo çira girîngî dide va yekê ku dibêje ku em di va derê de xwe nas bikin heta çi astê jî ku ew neletbûn li ser hatê meşandin. Bi cihê em bêjin cihê xwe û xwedîkirina.